Li van deşt û zozanên Geverê rojane nêzîkî 20 tonên şîrî tên berhevkirin. Ajeldar piştî ku pezê xwe didoşin, şîrê xwe tînin vê kargehê. Ev dere yek ji kargeha herî mezin ya şîr û penîr û mastî ye û derdora 80% ya şîrê ajeldarên Geverê her li vê kargehê dibe mast û penîr û nivîşk. Nêzîkî her saleke sala 31 sala em vê şolê kar tînin. Em şîrê gundan xirtiyan, derdora Geverê, gundê Geverê em şîrê xirtiyan. Tînin êre mast, penîr, do, rûn em servêhê em çêdikin. Li kargeha şîr û mast û penîran ya bi navê Baskin, jinek weke endezyara xorekê kar dike. Ew bi hesasî fehsa hemû şîran dike û li gorî kualîtiya wan dabeş dike. Em zinde ne değerê tê göre hinde yan tê bo mastı çitin yan tê bo şîrî çitin. Şîrê baş jî ne em iade dikin. Asan gelen geçmiş üretimi. Li kargehê 40 karmend dixebitin û hemû jî Kurd in. Berhemên ku bi destê wan têne amadekirin jî derbasî nav bazarên bajarên Bakur, Başûr û Rojhilatê Kurdistanê dibin. Dire mesela em karê xwe dikin, em penîrê çêdikin, em lewajê çêdikin, qaşarê çêdikin, masa çêdikin, penîrê giyana sîke em dijîne otlu penîr, em sîma zozanan dikine nav de. Eynî wî çeşîte em penîrê spî eynî wê werengê çêdikin. Li Geverê çend kargehên din jî hene û ev yek jî dibe derfet ku ajeldar bikarin berhemên xwe bifiroşin û debara xwe pê bikin. Di çanda Kurdan de û bi taybetî jî li van navçeyane ciyekî taybet yên berhemên şîremenî, bi taybetî jî mas û penîran hene û li van navçeyane gelek penîrên bi navûbang jî hene. Ev kargehe jî hevil dide ku penîrên qedîm resenî yên kurdevarî bike marka û derbasî nav bazarên cîhanê bike. Şewket Herkî, Rûdaw, Gever.